Ev zêdetirî 62 sal in malbata Ebûd li Qamişloyê bê nasname dijîn. Tevî ku ji bav û papîran li vê derê dijîn. Wek van bi hezara malbatên Kurd li herêma Cezîrê hene. Nebûna nasname û belgeyên fermî ew ji gelek mafên hemwelatiyê bêpar hiştine. Wala ji gava em çêbûnin em bê hewîn em bê tiştek in ne hewiyê me ne qaxatek çi tarîfek tiştek tune yanî em pê derkevin ji derve. Nexweşik me hebin em nikarin herin ji derve. Di sala 1962 de rejîma Sûriyê ya wê serdemê biryar da ku serjimariyeke taybet ji bo parêzgeha Hesekê were kirin. Li gorî serjimarê bi sed hezaran Kurdên Sûriyê ji mafê xwe hemwelatiyê û nasnameya Sûriyê bêpar man û heya dema niha ev pirsgirêk li dar e. Rêvebira Komeleya Mafê Mirovan li herêma Cezîrê Evîn Cuma dibêje ku serjimar bi biryareke siyasî û bi armancên siyasî ji rejîma Sûriyê hate kirin. Bi deh salan ser erda xwe ye û bi biryarekî siyasî cinsiyeta ji te hatî kişandin lê heya niha ti çareserî ji bo wê re nebûye. Li aliyekî din çavdêr dibêjin rejîma Sûriyê Kurd kirin armanc da ku hejmara wan kêm bike û wan ji mafê hemwelatiyê dûr bixe û heta niha jî rejîma Sûriyê ti çareserî ji bo wan nekiriye. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve tekez dike ku mafê hemû kesên mektûm an yên bê nasname di zagonên rêveberiya xweser de wek her welatiyekî parastîne. Endamê Komîteya Qanûnî ya Encûmana Zagonsaz li herêma Cezîrê Ciwan Mihemed dibêje ku doseya mektûman li ser maseya diyalogê ye ya di navbera rêveberiya xweser û rejîma Sûriyê de. Ku rêveberiya xweser doza mafê wan dike û dibêje ku divê ev pirsgirêk were çareserkirin. û teamula va însanê mektûm wek însanekî muwatin kare muamelatê xwe bi icraatê xwe rabe. Ev ji milekî dî û ji milekî dî jî ew xistî wek dosyakê li ser masa guftugoyê û nîqaşê bi rejîmê re li Şamê danûstandin ser wî esasî dibe. Amarên fermî derbarê hejmara Kurdên mektûb an ku bê nasname tune ne. Lê tê texmînkirin ku hejmara wan nêzîkî 70,000 kesî ye. Li gorî niştecihên deverê piraniya kesên mektûm koçberî Ewropayê bûne û hejmareke kêm ji wan li Sûriyê mane. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.